Şeva şazdehem çîroka şazadeyê Çînê û keçezir kir. Dema şev hat daxistin û stêrk li asîmên wekî morîkan rêz bûn. Xatûnê cilên xwe yên herî bedew li xwe kirin. Bîhna xweş li xwe reşand û çû: Cem, tûtî da ku destûrê bixwaze û biçe cem dildarê xwe. Tûtî bi dengekî nerm got: Ey xatûna xatûnan, tu her şev wekî heyvê dibiriqî. Lê berî ku tu herî, guhdariya çîroka şazadeyê Çînê bike. Da ku tu bizanî aqil çawa dikare dildaran bigihîne hev. Li welatê Çînê şazadeyekî ciwan hebû. Şeveke di xewna xwe de keçikeke wisa bedew dît ku di cih de aqilê wî ji serê wî çû. Şazade bû dîn û harê wê keçikê. Hevalekî wî yê nêzik. Ku kurê wezîr bû û bi zîrekiya xwe dihat naskirin. Jê re got: Xem neke, ez ê wê keçikê ji bo te bibînim. Ew her du ketin rê û bajar bi bajar geriyan, heta ku gihîştin bajarekî dûr. Li wir fêr bûn ku keçika di xewnê de keça zêrkerekî navdar e. Lê bavê wê ji ber tirsê keçika xwe di qesreke bilind de ku dora wê bi xendeqan girtîbû, veşartibû. Kurê wezîr hîleyek kir, xwe wekî kurekî zêrker nîşan da û çû cem bavê keçikê. Wî got: Ez hostayê zêr im. Ez dikarim tiştên wisa çêbikim ku kesî nedîtine. Kurê wezîr bi destê xwe firindeyeke darînê mezin çêkir ku bi sîstemeke veşartî difiriya. Şazade xist hundirê zikê firindeyê û bi şev firinde berda hewayê. Firinde çû û li ser eywana qesra keçikê danî. Keçikê bawer kir ku ev firinde ji aliyê periyan ve hatiye şandin. Şazade ji hundirê firindeyê derket û her duyan hev dîtin. Bi vî rengî, bi alîkariya aqil û hunerê, şazadê gihîşt mirada xwe. Tûtî çîrok qedand û got: Xatûna min, aqil rê nîşanî mirov dide. Lê binêre, spê de nêzik e. Ger tu niha herî, dibe ku di rê de bên naskirin. Çêtir e tu îşev bimînî. Xatûn careke din li malê ma.